Kurd dibêjin bû qatirê çawîş. Ji pêş ve geza dide, ji paş ve zîtoka dide. Qantir yani dema dibê qantir em yani meselê ew jî ew sinfek jî ê heywanan e tedî qantir pirî qewin e û mesela ker heye haşa bergîr heye hesp heye lê qantir ji giya qewintir e. Dibê bu qantir binî ku yek yani yek tu çi qasa ber digerî tu wî dike wî yani qenaet bike bi ser tiştekî ser meselakê ino ku fehm bike tiştekî bimeşîne mişkilak heye mezin neke yani hil bikin ew bikin hîcarê dibê mesela va mesela dibê bu qantirê çawîş yani bu qantirê çawîş mana qantirê çawîş pirî qewt bêye pirî eks bêye tij pêşê va darî jî haşa geza da bê te paşê zîta da bê Yani kes pê nikane êdî hatê filtane hatê berdane. O mesele xwe. Baş, dirvêsiyê? Çawî zam yani ew xwe li cem me digot qantirê şemûs. Tedî qantirê şemûs di pêşî derê qerta davêj, paşî derê zîtoka davêjê. Ev li ser ew kesêge bi tişkî qanع nabî. Yani tu tu wekû yani caran hinek henî jî tu wek wan jî dibêji wê li eksê dixîne. Yani fe bi tişkî qanع nabe, bi keskî razî nabe, bi tu nizanî tê çawa teamulê pêr bike, tu nizanî tê wî di kud bigire. Fe ev qantirê şemûs ev zilam nayê zeftkirin xeyo, fehm nake. Yani tu çawa pêr dere tum pê nerazî yanî. Erê ne ji pêşî û ne ji paşî de. Na na mesela bi kurmancî tê gotin nizanim ew المهم yani fikrag a انه ev insan teamulê pê teamul pêr nabe. Carna heta tu wek wî jî dibêje tu wek wî jî dibêje vediger wê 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 bixeyîn yani wê tişkî din bêje. Bes ji bo hema daîmen li eksê xîn û ne bo keskî yani. Tu nikarî wî qanع bike. Qanع nabe ha. Ax him qanع nabe û him kes ji ji bela wî jî nafilite te dît xuya yîne. Pêşî di geza dike ji paşî di ji xwe zîtoka dike ji bela wî jî kes safî nabe.